Li tenişta vê yekê hêzên asayîşa Helebê jî ragihand ango asayîşa li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dimînin ku îro du balafirên dron ên êrîşkar kamyoneke sivîlan li taxa Şiqêf topbaran, bombebaran kirine û di encama wê de ziyanên madî gihaştiye ewê kamyona sivîlan. Asayîşê destnîşan kir ku ji dema ragihandina agirbestê ve gelek binpêkirin ji aliyê komên girêdayî Wezareta Parastinê ya demkî ve hatine tomarkirin û ev jî jiyana sivîlan dixe jêr metirsiyê. Qes yan jî hêzên ewlekariya hundirîn pabendbûna xwe ya bi peymanên îmzekirî û agirbesta di pratîkê de de piştrast kir û got ev binpêkirineke eşkere ya peymanan e. Hêzên Asayîşa Helebê hikûmeta demkî wekî berpirsyar di ber van binpêkirinan de nîşan da û piştrast kir ku ew ê tedbîrên pêwîst bigirin da ku sivîlan biparêzin.